Dengê sibê dewam dike temaşevan nêşa belê do mixabin li Cizîrê dîsa bûyer derketibûn û zarokek 12 salî bû hê jiyana xwe ji dest da pêvajoya çareseriyê dewam dike lê belê mixabin tiştên wiha jî pêk tên pekî ji wir şûnda wê çi bibe tevdîr wê çawa bên girtin ev provokasyonan jî tiştên bi vî rengî Wê ji bo ku çênebin ji vir şûnda wê çi bê kirin? Em ê li ser pêvajoyê biaxivin. Mêvanê me jî parlamenterê Mûşê yê AK Partiyê Birêz Farûk Işik e. Birêz Işik hûn bi xêr hatin. Ser çavê min bi xêr. Pêvajoya çareseriyê dewam dike lê belê do mixabin Cizîr hê jî di rojevê de ye. Piştê Kobanê mîtîngên ku ji bo Kobanê dihatin kirin ew protestoyan de ku nêzê 50 însan mixabin Canê xwe dan. Do jî zarokekî ku donzdeh salî ye hê li Cizîrê di wan pevçûnan de, di protestoyan de jiyana xwe ji dest da. Hûn qenaeta we çi ye? Çima? Yanê em dibêjin pêvajo dewam dike lê belê li aliyê din jî tiştên wiha jî çêdibin. Maalesef yani roja we bi xêr be ser yani dengê sibê bi xêr silamet be û navê we yê teze TRT Kurdî. TRT Kurdî belê. TRT 6 jî diçû. TRT 6 derba. Çû êdî çunkî hatê guherî. Guherî we kir TRT Kurdî. Ser xêrê be li ser selamet be. Ser navê TRT Kurdî temam selam û hurmetê xwe dikim ji temam miletê me re. Miletê Mûşê, miletê Tirkiyê, Kurd û Tirk û Ereb û Çerkez û Gurcî çi hene selam û hurmet ji gişta re dikin. A rastî di vê welatê hanêka de daxwaziya me ew aşîtî were tesîskirinê, were çêkirinê, însan neyê kuştinê. Yanî belkî em ku jêr dibêjin çözüm süreci, mesela wî jî ji bo jiyana însanan bidin tesîskirinê. Tabî berê çözüm süreci li wê li Tirkiyê çi hebû çi tune bû gere meriv wan gişt bizan be yanî hafiza xwe teze nû bike meriv tarîxa derbas wî mêze bike. Li wê welatê hanê çi hebû îro em hatin wê Merhaleyek çawa? Merhaleyek çawa gere viya meriv bizane. Gava meriv nizan be heqîqeten wê çaxê meriv nikare mesela tefsîra mesela bike, mesela îzah bike yani. Tabi jiyana însana gelek tiştekî muhîm e. Yanî Xwedê Teala însana dişe dişîne dinyayê ji bo jiyanê ye yani ne ji bo mirinê ye. Ji bo jiyanê ye, ji bo biratiyê ye, ji bo tevgerandinê ye, ji bo tiştê baş were çêkirin ji însan re, ji milet re, ji însana toplumê re yanî. Sedema wê qasî hanîka Îttîhat ve Teraqî, mesela Îttîhat ve Teraqî zîhniyeta wan piştê zîhniyeta Îttîhat ve Teraqî û berê wî, berê wî medeniyetek pir mezin hebû li vê welatê hanîka Osmanli, berê Osmanî Selçûkliya de medeniyetek gelek mezin hebû. Yanî divê li ser van coğrafya hanîka însana gelekî bi biratî, bi xweşî, bi pakî bi hev re derbas dibûn, cînartîkî xweş xweş hebûn nava topluma însanan de. Piştî wî Îttîhat Teraqî zîhniyeta wî, piştî wî Cumhuriyet hat tesîskirinê maalesef wê çaxê bi mafê însana hatin lîstinê, bi mafê însana lîstin. Ji te re bêjim ku em tirkî dibêjin tek tip însan, tek tip düşünce ji bo wê qasê ji bo wî xebitandin. Înkariya însana kirin, înkariya kultura kirin, înkariya înanca kirin. Tadayî da ser însana, ser kultura û ser înanca. Li bo wê qasê yanî belkî 90 salî, nêzê 90 salî zulmekî gelek mezin hebû. Em ku jêr du asîmîlasyon û înkarî û red û polîtîka, polîtîka Îttîhad ve Teraqî li vê. Ew polîtîkayên berê mesela hikûmet gava ku Erdogan jî serokwezîr bû û di sala 2005 de jî çû Diyarbekirê, Amedê li wê derê axaftina xwe kir got ev problema Kurda, ev pirsgirêka Kurda ya min e û ji bo çareserkirinê jî hikûmet kete rêk. Kete rêkê piştê piştê wê qasê. Belê îro yanî em li îro binêrin yanî ji cenabê we ez dipirsim yanî di sala 2013 de temam yên ku berê çêbûne çêbûne ev qas asîmîlasyon, înkar û polîtîkayên înkarkirinê ev qas zilmekî mezin. Me îro jî di nûçeyek xwe de da seydayek behsa salên nodî dike ku zilmek çawa hatiye serê wan ku li wê derê medreseyê de seydatiyê dikir. Pekî îro di sala 2013 de destpêka salê de pêvajoya çareseriyê dest pê kir, hikûmet ketek rêyek ji bo aşîtiyê. Lê hevdîtin car car yanî asê jî dibin lê îro li Cizîrê bi taybetî jî çima ev qas bûyer derdikevin? Çi ye? Ji bo ji bo mesela min behsa derbas wê kir ku em îro fehm bikin ji bo wî dibêjim yanî piştê wî 90 sal nêzî 90 salî sîstema em ku jêr dibin işte resmî îdeolojî Tim û tim înkariya miletekî kirin. Kurman jî li pêşberî wî de dîreç dan nîşandayînî. Yanî şer kirin got îlla got hûn tirk in, ewan jî got na em ne tirk in. Yan şer çêbû ama şer bi tirkan re nebû. Bi Türkleştirme politikası bû, rezmî politikası bû. Piştê wî tabî hikûmeta Özal, hikûmeta rehmetî Erbakan filan tiştê baş gavê baş avêtin ama serfinaz nebûn. Ta heta hatin AK Partî îqtidariya AK Partiyê. Heta wê rojê jî însan ditirsiyan, hikûmet ditirsiyan ku dest bavê ji vê mesela hineka hel bikin. Kî dest davê di fena agir bû, agir destê wan de ew heyata wan dihat şewitandin, bedena wan dişewit, fikr û zîhniyeta û îqtidara wan dihat şewitandinê. Ji bo ku ama Xwedê jê razî be Serokwezîrê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan Meselekî pir mezin rabû serê xwe jî kir binê meselê, bedenê xwe jî kir bin meselê got ez biratî, xweşîtî û aşîtî bi di welatê hanêka de bidim tesîskirinê. Çend cara teşebusê vê îşê hanêka kir ema ew ê ku di hundirê Tirkiyê û dervê Tirkiyê şer dixwastin midaxele kirin ne nehiştin muwafeq bû. Heta 2013. 2013 işte berî 2013 de dest pê kirin ku çi bive bive vê mesela gere wer hel kirinê yani biratî li Tirkiye were tesîs kirinê yani. Ji bo wê qasê heqet nava mabeyna 2013 hetanê 2014 dawiyê 2014 tiştê xweş Vê welatê anîka hat çêkirinê ye. Yani tiştê xweş jî çêbûn lê tiştê nexweş jî. İşte ez hetanî Kobanî, hetanî mesela Kobanî tiştê xweş hat çêkirinê. Nêzê 20 meha, 21 meha, 22 meha li serê çiyê tu însan nehatine kuştinê, li deştê însan nehatine cenaze neçûn tu bajarekî yani. Yani hedefa çözüm süreci belkî ew bû. Yani Aliyet Îzzetbegovîç mesela Bosnayê de ku ew dike aşîtê tê çêkirine li wê derê aşîtê binê ateşê metna aşîtê tê îmza dike ema gelekî Bosnatçî jêr dibêjin te çima xwe kir te tişte xweş çê nekir filan. Piştê wî wext derbas dibe Aliyet Îzzetbegovîç de dipirsin divê ew roja te wê metnê îmza kir heqîqeten dilê te rehet bû? Cewaba pir enteresan e. Dibêje, Dilê min belkî wê çaxî fena dilê we nebû. Dilê min rehet bû, hedefa min mezin bû. Dibê hedefa te çi bû? Hedefa min ew ku ku îro xortê Bosnayê li heyatê bûn, gere min wan li heyatê bida sekirandin, ne nehat kuştine. Eger wê wê rojê wê metnê min îmza nekine, xortê Bosnayê ku îro li heyatê ne gelek wan niha belkî hatibûn kuştinê. Gelekî miletê Bosna ji birçîbûnê hatin qirankirinê yanî. Belkî wê metnê, îmzakirina wê metnê îro gelekî xortê Bosnayê li heyatê nin yanî. Çözüm, hedefa çözüm sürecî jî ev bû. Yanî belkî. Ev tamam. Belkî ev bû. Ema wî dan tesîskirinê. Bi wê qasê jî çiqas ku hikûmet samîmî bû, îqtidar samîmî bû, digot însan nehatin kuştinê. Mafê Kurda û mafê Tirka û Ereba, Çerkeza bi hev re li ser binê şemsiya, binê siya demokrasiyê bidin tesîskirinê. Bi vê mucadele ama hatin kirine ama bûyî re jî mesela ê niyeta nebaş xwe yê niyeta nebaş ew hez dikirin viya xirab bikirana yanî. Çend Çi ne ew mesele? Ew Kî mesela örgüt bû. Örgüt bû. Partiyê dinê bûn yanî ê ji vê menfeeta wan hatibûn birînê malesef vê mesela hanêka wê aşike. Qesta örgütê Qendîl e? Belê, belê tabî belê yanî şimdi Yanî Qendîl naxwaze ku ev mesele çareser bibe. Wê çaxê nedixwaz yanî mesela Kobaniyê de temamî samimiyeta Tirkiyê ku ew hebû ama şeş, heft, heştê Ekimê de. Temamê bajarê Doğûyê Güney Doğûyê de şer de hat çêkirinê, mimayîş hatin çêkirin, nêzî 50 însan hatine kuştinê yanî. Peki tiliya rêxistina paralel heye di vê meseleyê de? Yanî mesela Hatîp Dîcle îro diçe li Cizîrê ev qas bûyer derdikevin, ev zarokekî tê kuştin li wê derê mesela diçe dibêje yanî ji Kurda re dibêje yanî şer nekin, tiştê xirab nekin, Lewra tiliya rêxistina paralel di vê meseleyê de heye, naxwaze ku ev mesele biçe serî. Mesela hatî Ama wê çaxê gere gere yanî wazîfa wan nine gerek xortê xwe bidin sekandinê yanî çunkî her tişt binê ewka wan de mahiyeta wan de ye. Gere ew dest destê xwe bavin vê îşê hanêka nehêlin şer çê bibe, nehêlin vê sûreca hanêka xira bibe. Çunkî vê sûrecga xira bike en zirara mezin kurmanc dikişînin, kurd dikişînin. Zirara en mezin ser ser pişta wan ew dike. Yanî ji tarîxê gere merû hinekî ders der derbixe. Yanî eva nêzê 100 salî ye vê mesela hanêka tim bi bi şertî û bi nexweştî û û ji te re bêjin bi ser bi sirgûna û bi göça û bi valakirina gundan re em heta îro hatin. Ama ji îro şine eger me em vê em berê xwe nedin dawiya tarîxê ku heta em îro hatine em ji wî dersek dernexin em pêşiya xwe nabînin. Li pekî li ber hikûmetê jî astengî hin problem tune ku mesela rêxistinek heye ku dixwaze hikûmetê ji îktîdarê daxîne rêxistina paralel yanî di ewkê de Müsteşarê Mîtî Hakan Fidan xwestin ku li ser wan di hevdê qanûnê de xwestin ku îstîkrarê xira bikin û xwestin ku hikûmet êdî ji îktîdarê ji desthilatayê dakeve tiştek wa jê ye yanî Yani gerek gerek kurmanc kurmanc nebin aletê projeyê paralel yapî. Kurmanc gene hêşar bin. BDP gere hêşar be, Kandil gere hêşar be. Qesta Hatip Dîcle ji herhalde ew e yani. Yani gere hêşar bin. Yani vê paralel yapiyê yani biratiya Türka û Kurdan naxwaze her kes dizane vî ya. Ama gere ew nebin aletê vê mesele hanêka. Hikûmet çiqa gavê baş davêje gere bibin xweyî miqatê xortê xwe bibin, zilamê xwe bibin, ê ji te re bêjin ê partiya xwe bibin nehêlin bibin aletê vê mesele hanêka de. Paralel yapî îro hedef û amaca paralel yapî îqtidara me dakeve ji ortê bidin rakirinê. Her kes viya dizane. Gava ku em dizane gere gere meriv tedbîr hilneyne. Hikûmet her temamî tedbîra hiltîne. Ji derheqê paralel yapê mücadele xwe en mezin hikûmet dide. Ê mesajê gelek baş dide. Ku em gijî dizanin, temamî milet dizane ku vê paralel ya pê hanêka na biratî jî naxwaze, aşîtî jî naxwaze. Ê gere me xortê xwe bi xweyî em nehêlin bi şerê hanêka were çêkirinê. Yani bila gava ku dadkevin qadan jî di nav demokrasiyê de bila daxwazên xwe bilêv bikin. Ya şimdi temamê mafê insana, mafê Kurda, mafê Tirka û Ereba, Çerkeza Bi xêr şemsiya demokrasiyê tu rêkî tune tiviya bi vê Bi şîdetê nabe yanî bi şîdetê nabe yanî bi kuştinê di dinyayê de tu örnegek wê tune bi kuştinê hûn serfinas bibin yani tu örnegek tune di dinyayê de. Yani ji bo ji bo çi her kes gere heq û hiqûqê xwe bizanbe ama hurmet û siyaneta xwe ji hiqûqê Ê dinar ji bikire. Ew ji mana vê ji demokrasî ye. Belê. Peki Birêz Faruk Işık, ji vir şûnda divê çi bê kirin ji bo ku ev mesele biçe serî? Mesela tê gotin ku heta meha Hezîranê ku di meha Hezîranê de jî hilbijartinê ye, seçimê ye. Belê. Ev mesele bila êdî hel bibe, êdî çareser bibe. Yani heta tê gotin wê Ocalan bangî Qendîlê bike, êdî çekê xwe, silahê xwe û deynin, êdî bila Bes e di meha Sibatê de an jî di Newrozê de tiştek wiha jî tê gotin, tê xeberdan. Yanî hinek ser gotine dibêjin ku di Newroz de 21 ê Edarê de ew ê mesajek were bi dayînê ji bo dev ji sîleha û çeka bigirin û werin siyaset bikin ta ew sahî ye ne sahî ye em hîna wê rin nizanin. Lê qenata we çi ye? Heta meha Hezîranê ev mesele wê çi? Mesele mesele ne Hezîran Hezîran, May, Gulan, Edar, Nîsan ferq nake. Ama mesele her kes viya gere bizanbe. Bi çek û sîlih û bombe vê mesele hanka nayê helkirinê. Her kes gere aqlê xwe bide serê xwe. Ji bo demokrasiyê, ji bo aşîtiyê, ji bo biratiyê dest destê kî çi tê gere wî bide kirinê. Yani. Vê sala hanêka ji sala 2015 Sêçimê hazîne tê çêkirinê. Hedefa hede hedefa xwe gerê merû mezin bike yanî. Ji bo aşîtiyê, ji bo biratiyê gerê me hedefa xwe mezin bike. Yanî li pêşiya me du heb rê rê pir mezin hene. Yek ji çözüm süreci ve demokrasî gere mutlaq surette em bidin tesîskirinê. Mutlaq surette bide were tesîskirinê. Ê du diya jî gere yanî anayasakî teze merû wede çêkirinê. Tarîfa wetandaşiyê were kirinê. Vê mesele hanêka jî ancax Di wê de wê hel bibe. Tabî di vê mesele han ku ew ê were helkirinê. Ya bi şer jî viya nayê çêkirinê. Pekî qenaeta we çi ye? Yanî li gor qenaeta min jî yanî ya muhîm qanûnek nû ye. Qanûna bingehîn an jî em jê re dibêjin destûra bingehîn anayasa. Anayasa. Wê kengê bê çêkirin? Çimkî hilbijartin wê bê kirin tabî wê niha tê niqaşkirin. AK Partî wê Çiqas parlamenter derxîne ji wê hilbijartinê ji bo anayasaya nû, ji bo destûra bingehîn Yani hedefa me hedefa me vê hilbijartina Hezîranê de ku sayiyê ku em xwe bigînin anayasa biguherînin yani. Hedefa me ew e. Armanca we ev e. Armanca me ew e. Yani ji bo wê qasî vê anayasa were gere were were guherindinê. Yani anayasayê teze em werin bidin çêkirin. Pekî heta niha gavên ku ji bo çareseriyê hatine avêtin ji aliyê hikûmetê ve heta niha tiştên ku hatine kirin. Yani hikûmet heta niha gelek qanûn derxist, li meclîsê komîsyon çêkir ji bo pêvajoya çareseriyê. Bes e, yanî zimanê kurdî, pêşiya zimanê kurdî vebû, TRT kurdî heye li Artuklî, li gelek zanîngehan, unîversîteyan êdî ji bo zimanê kurdî wê derê hem beş hatin vekirin. Bes e li gor qenaeta we ev gavên ku hatine avêtin an jî çi lazim e, kêmasî çi ye, hikûmet gerek çi bike? Yanî a rastî ew gavê hatine avêtinê em bi tirkî dibê devrîm bû yanî weka îxtilalê yanî wisa rehet nebû. Wextê derbasbûyê de digot eger tu kurmancî mijûl bibî ew ê memleket ew bibe perçe bibe. Onîkê piştê onîkê Eylûlê Kenan Evren di şevek de qirar da ve kurmancî yasax kirin. Mijûltayîya kurmancî yasax kirin. Wê çaxê bela û problem daha zêde bûn. AK Partî hat îktidariyê berê AK Partî kurmancî serbest bû. Memleket perçe nebû. Ji bo wê qasê digotin eger tu televîzyon û radyo kurmancî yayîn bikî ew ê memleket perçe bibe. Eger tu enstîtuya kurmancî vebikî ew ê memleket perçe bibe. Enstîtu jî vebûn bi kurmancî li Alparslan Unîversîteya Mûşê, li Bîngolê, Unîversîteya Bîngolê, Unîversîteya Tunceliyê de, Unîversîteya Artukluyê Mardînê de temamê enstîtuyê kurmancî hatin vekirinê. Me memleket perçe nebû. Bi demokrasî memleket daha mezin bû. Bi gotin eger hûn dersê kurmanciyê di mekteba Rihanika de bidin ew ê memleket perçe bibe. Tiştek wan jî çênebû. Qurs hatin vekirinê memleket perçe nebû. Ewil seçmenî ders ku em jir dibên mekteba de hatin xwendinê serbestkirinê memleket perçe nebû. Ana dibê özel eğitim kurumu ku em jir dibê li wê derê jî kurmancî serbest bû memleket perçe nebû. Însan xwe daha rehet kirin. Daha rehet hîs dikin, dibin xweyê welatê xwe, dibin xweyê Tirkiyê. Çunkî gava tu deger bidî miletekî, ew milet temamî heqê xwe û mafê xwe û edetê xwe û kulturê xwe û temamî değerê xwe di hundirê xwe de ew dike, muhafize dike. Ema tu gava değer nedî wî, wê çaye şer wê çayê çêdike. Mesela wî jî ji xwe ew e, 90 sal Digot tu ahway, ewî digot ez nabim. Şer şer ji bo wî çêdibû. Digot tu viyay, ewî digot ez û ew ninim yanî. Ji bo wê qasê yanî mesela enstîtuya kurdî û xwenadana kurdî û serbestiya radyo û televîzyona heqîqeten ew bû yanî. Şoreş in, devrîm hûn dibêjin yanî. Devrîm bû yanî şimdi a rastî yanî gava em zarok bûn. Wextê esrê de Radyoya Êrîvanê kilamê kurdî digot. Em zarok bûn wê çaxê. Temamî gund, mesela gundê me de du heb radyo hebû. Yek mala me de hebû, yek ji malekî dinê de hebû. Însan tov dibûn li mala me ve dîwana me de tov dibûn. Wexta li ser xanî eger bahar ba havîn ba li ser xanî to radyo vedikirin bi kurmancî radyo Êrîvanê bi kurmancî tirkiya kilama godarî bikin. Eger wê roj ji me re bigotana ya rokê hewê dewlet ji we re televîzyona kurdî û radyoyê kurdî vedibike ew ê bigota te xewn bide ew bigota şeytan hat xewa me ye. Ama îro hemdê Xwedê şikir xeyal bû yanî hemdê Xwedê şikir îro radyoya kurdî û televîzyonê kurdî ku îro navê wî ji degiş bû guherandin kirin TRT kurdî Yanî vana tiştê gelek baş bû ve tiştê lazim bû jî. Ji bo biratiyê lazim bû. Ewa îro hatin Gotina dawî wextê me qet nema gotina dawî kerem kin. Çunkî wextê me xilas bû. Gotina dawî ew e. Bira kesek netirsê. Bi sala digotin îrtica were ew ê welat ji dest here. Wext hebû ku ew ê dewra Celal Beyar bû digot ew ê komünîzm were welat ji dest here. Komünîst Partî hate çêkirin wela ji ders neçû. Îrtica wext hebû ku kurmanc heqê mafê kurmanca tu bidî ew ê wela ji dest here perem perçe bibe. Heqê mafê kurmanc hat dayînê welat ji dest neçû perem perçe welat daha qewî bû. Daha yekî çêbû. Ji bo wî mesaja min ev e bira kesek nede ser tirsandina û ser Kurmancî korkak korkuyla yanî. Li ser wê heyata xwe jiyana xwe mere bere dewam neke yanî rehet bin bi biratî dest bidin hevdu her kes hurmet û hurmetê ji mafê hevdu re bikin vê welatê welatê kurda ye welatê tirka ye welatê çerkeza ereba sunniya eleviya û ermeniya Em giş vê welatê re gere bibin xweyî vê welatê hanê. Rêz Faruk Işık gelek spas ji bo hatina we sohbeta we. Gelek spas. Ez jî spas dikim qusûrê nenêrî me hez dikir Tirkî me daha belkî rehet mijûl dibin. Na na divê em jî dî hînî Kurdî bibin yanî taybetî jî parlamenterê Kurd. Belê ema işte ev jî tiştek çiqas zor e yanî diya min Tirkî nizane Ema ez rind nikarim kurmancî mijûl bibim. Çi 25 sal me ez devlet memûrî bûm, qaymexam bûm, walî muavînî bûm. Me kurmanc kurdî mijûl nedibû ve em bîlimsel kurdî em nikarin îdî xirde. Eva jî zirara resmî îdeolojî li ser însan e, tesîra li ser însan e. Mixabin. Gelek spas cardin. Temaşevanê jî em îro jî em hatin dawiya dengê sibê nava heftê her roj em li ser ekranên TRT Kurdî ne. Saet heşt û nîvan de dest pê dike heta saetê dehan. Sibê di eynî saetê de em ê dîsa li pêşberî we bin, bimînin xêr û xweşiyê de roj baş.